رخصنا سپا رخصنا گلک باشه ام هیویت کن گلک رخصنا آلو هبن گلک باشه بو خورتو کچه من روجاوای کردستان کوی به خواندن معنی الوادرا ام هیویت کن جیش خورتو کچه خوی روجاوای کردستان هر رخصنا که آلو هبی هر خوته دب سجلن ده فایده که باش لبینن و چه خساری جنابینن دەستپێکێ کام هەتن هێرێمە کوردستانê وەک زانێ لە شەڕێ ئەم گشتە هاتن یعنی خەلک gelekî bi cilê xwe hat demê hat vi derê bi taybetî genc yani gelekî zehmet bû yekser bi dest bi xwandinê bikir ji ber wê wedeyê aboriyê gelekî xelkê me rojava gelekî xirab bû dest bi karê kirin yani heye 2 sal 3 sal 4 sal ji ber vê xwandin ê gelekî wana heye texîr bû piştî wê êm jî wek wê xelkê bî me 2 sala xwandin berda piştî wê rixbeta min û hezkirinê min xwandiniyê ra hêşt ka ev vegerim mektebê û vegerim xwandinê astengî li pêş xwandinê piçekî di ewraqa da hebî yani ka tedîlkê û texîrbûnê di vê meselê da ev piçekî astengî bî bes astengiyê herî mezin aborî ye astengiyê herî mezin aborî piştî wê misalekî xwand dîsa evê wedeyê derketinê derva û nizam çû dîsa me berda û dîsa vegerîm dîsa ji ber îş û kar her astengî li pêş min çê dibîn